Ji ekranê TV êvar baş, êvara xweş te başevanên hêja ez Gülistan Korban bi bernameya çima em dizal pêşberê we ne. Em ê bernama xwe de mijarên geleke ku di rojeva Tirkiye de û di rojeva Kurdan de bigirin dest ji ber ku rojeva me ya sereke pêvajoya çareserî be û çarçove kanûna ku niha gelek kes li ser daxive nêrînê xwe parve dike gelek kes nivîsan dinivîsîne gelo vê çarçove kanûna barakowî de çi hebe çi nav xwe de dihewîne kî li ser vê çi gotiye Kî vegerin di asta yekem ji ber ku dibêjin wê çend astan pêk bî yanî di beşa yekem de kuna derbikeve û yên kesan di nav xwe de bihewîne di beşa duyan beşa siyem jî wê dibêjin wê hebe vê çarçove kanûnê di beşa yekem de kulîbendê vê hefteya bê ango heta 15 tebaxê bê parlamentoyê wê çi di nav de hebe çi nav xwe de bihewîne gelek kes vê miraq dik û em ji vê nîqaş dikin bi rojaye ji ber ku di nava civaka Kurd jî nav tê miraq kirin vê çarçove kanûnê kê di nav xwe de bihewîne destpêkê kê vegere welêt em ser vê rawestin taybetî em ê vê mijarê bigirin dest bi mêvanê xwe re vê şîrove bikin her wiha mijareke di jî ku em ê bigirin dest rast me ewlehiya me eleqedar dike ji ber ku li kolanên hem herêmê hem Tirkiye êdî êrişên çekdarî bûye ji bûyereke ji rêzê bi rojane xelk rast êrişên çekdarî tên û gelek kes hem canê xwe ji dest didin hem jî birîndar dibin û ewlehiya kolanan êdî nemaye herî dawî de li Amedê êrişeke çekdarî pêk hatiye di wê êrişê de rojnamevanekî birîndar bûye Cemeta rojnamevanên Başûrê Rojhilat jî ji bo ku pêşî li vê tiştê bigire bang kirî ku bang li civakê kiriye û saziyan kiriye dibêjin bêdeng nemînin viyan tiştan rawestînin gelo di vê çawa tevgereke çawa bê nîşandan û çawa pêşî li bi êrişên bi vî rengî pêşî li bûyerên bi vî rengî bêgirtin em ê vê bigirin bijara xwe de heman demê de em ê vê şîrove bikin bi mêvanê xwe re ka di vê civakê çawa tev bigere û em ê çawa li hember êrişên bi vî rengî bûyerên bi vî rengî rawestin em ê pêşî destpêkê bi çarşove kanûnê dest pê bikin ji ber ku mijara me sereke ev e û heta ku derbikeve em ê vê nîqaş bikin mêvanê min dipirsin got gelo em ê heta çi wextê nîqaş bikin bigo heta ku derbikeve çarşove kanûn vê mijara me serekeve birêz felat em bi we dest pê bikin ji ber ku xulîsê wê li ber destê wê jî heye û wêre ku bi dest bername bikin me bi hev re jî nîqaş kir em her digin rojeva xwe ji ber ku mijareke girîng e û Kurd ji geleke miraq dikin bi hêvî û miraq jî dikin dibe gelo wê destpêkê kê ve bigere û kê di nav xwe de bihewîne ev niha bi rojan me got herkes tişteke dinivîsîne nivîsên îro çi bûn kî çi got derbarê vê çarçove zagonê de hin dibêjin wê 15 xalan pêk bê hin kes dibêjin wê ji 10 xalan pêk bê 10 an 15 ferq nake biya ya wê diçin nav xwe de çi bihewîne di destpêkê wê kî bigire nav xwe û kê vegere welêt Belê îro li nav siyasetmedarên AK Partî da zî ev tişt gelek hat nîqaşkirin gelek hat xeberdan telefonê li Ankarê henik endamê AK Partiyê zî gel wan axivîm piranî dibên viya de 15 madde be ev kanûn de 15 madde me rast 15 madde be û xebatê kanûnê zî hatiye merhala dawî Erdoğan jî AK Parti jî MHP jî û Dem Parti jî vana êku alîkarî piştgirî didin vê kanûnê dixwazin heta nava tabaxê ev kanûn bê parlamentoyê derbas bibe. Dîroka 15 tebaxê bê lêv dikin her wiha Dibe ku dîroka 15 tebaxê el bikin bes li nav AK Partî de tiştekî yanî li ser vê meselê tiştek nat gotin dixwaz dibêjin serokkomar jî dixwaze beryake meclîs bê parlamento bê girtin gevê tatilê em dixwazin viya vê kanûnê derxin eva kanûna de sînora wî çerçeva wî bes li vê pêvajoya aşitiye be yanî ji derwê sînora hinek viya ji bo çe binî dinivîsînim hinek dibêjin belkî afûyekî giştî derkeve li hemî hepsiyan ra yan êdinan ra afûyekî giştî tune li ser vê kanûnê afûyekî giştî dernakeve her viya li ser mesela pêvajoya aşitiye ev kanûn derkeve û sînora wî zî çerçeva wî zî divê li ser vê meselê be pêşî wext pêşî ya kanûnê yekem ê ku hefsan da ne û derketine derveyê welat yani diaspora dine Avrupayê dine derveyê welat da ne pêşî cara yekem de rewşa wan li ser rewşa wan bê ev kanûn de bê çêkirin ev yasa wexta ku derkeve li nav encûmenê ewlehiya millî ku dibin MGK Millî Güvenlik Kurulî da de tiştekî bê nîqaşkirin ev ya zê raporê istihbarat û daire ewlehiyê
وکی عسکریه وکی امنیته وکی دایر استخباراته دل سر راپور ek بدن ev rapor zî vê mesele ji vê MGK'ya ra bêje ku MİT raporeke amade bike. bele de rapor bes ne MİT polis yani müdüriyeta giştiya polis û askeriye zînaviya de ye bana her sî ki û seheda ve mesele dişopînin de raporek binin ber ve kurule û li ser vê raporê piştê ku yasa derkeve li ser vê raporê û ji bo ku li ser PKK xwe fesih kiriye ew li binê Millî Güvenlik Kurulu'ya da bi nav çerçeva wî da bê qebûl kirin piştê wî zî de 6 meh wext dayîn li ser vê yasayê ku ev yasa rêve biçe. Ev 6 meh her dahat nîqaşkin wê wexta wî çi xwastîne orda be ji ber ku Numan Kurtulmuş derokê meclisê digo wê çarçova wê salekî ango 6 meh be. Diyar e ku wê 6 meh be. Diyar e ku 6 meh be yani ere Wezareta Adaletê jî serviya xebetiye ew jî dibêjin 6 mehê û êku dairê ewlehiyê jî dibêjin ku bila 6 mehê. Nav 6 meh ne hindik biyate Birêsfilat? Ya nizam ya wextekê kême rast e kême bes merhala ku pêvajoyek em bidin ber çavê xwe ew ka zêde demdirêj bû le ez ne bawerim ku çünkü ew ke bên ji xwe dê nav planêk nav çerçeveyek da bin yan jî bên êku çek berdane bên vegerin Tirkiye de nav ji xwe planêk da bin ji bo wî 6 meh ez ne bawerim ku zamanekî makule yani ku wekî mesela maha Nîsanê heta îrozî ya dirêj bû 4-5 mezî em jûyê bikin ser wextekê makule biya min li vir êku bên 6 meha nav 6 meha da li serlêdanê bikun û vegerin Tirkiye gora yasayê gora kanûnê û ev kanûn divê nav 6 mehê da sînordar be yani piştê 6 meha ev kanûn dê holê rabihe ya nav 6 meha da êku hatin êku vegeriyan dê nav wî da bimînin. Piştê wî êku vegerin dê çawa bibin êku mesela çiyan vegerin yan dervê welat Ewropayê diasporayê vegerin êwan zî rewşa wan di du alî da tê berçav kirin. Hin kes dibêjin wê kontrola adlî hebe tiştekê wê hebe yan na? Duya da tiştekî heye gotin tiştekî heye êku Ewropayê bên û ana hefsan dane rewşa wan dê cuda bê berçav kirin êku derve bên êku çûne çekkirtine ji çiya bên li gora ji bo wan zî du ayrı du tiştekî cuda dibêjin êku ket heta ana bejdarê şerbûne nebûne ew de rastî bên ku rewşa wan li van daire ewlehiyê da tespît be ku nebûne rastî de ji xwe bên berdan û adlî kontrola adlî jî dê nedin ser wan êku bûne mesela bejdarê şerbûne çek xebitan dine ji bo wan zî formülekê de evkê da infaz düzenlemesî dibêjin kanûnê da. Ya yekem ev çawa tespît bikin her vê ji xwe pirsî her tê pirsîn ya yekem ev çawa tespît bikin ku çek bikaranîn naniye ya duyem jî kategorîze dike ya hikûmet dem û gelek halî li hember vê derdikeve dibêjin kategorîze nekin ji bo ev kanûn ji bo her kesê derbastar be û her kesê bigire nav xwe erê dibêjin mesela kesê ku rêvebir bin rêvebirên PKK ew formüleke din ji bo wan difikire tamam lê kesê ku 150 kesî behsa 150 kesî piştre dibêjin ew disud bû sî bû nar ser nav sî kesan daxivin ew formüleke din difikirin lê kategorîze kirin aliyê Kurdî li hember vê derdikeve dibê û kategorîze dikin ji xwe dixwazin tiştekê kanûnek derbixînin dibê bir heman kes di nav de be Wisa be wê kategorîze hebe yani eko agahî gîştî berdestê we êku ana xuya dike de vê kategorîze hebe nav kanûnê da yani vê me ku keme got 15 madde ye di nav ya da kategorîze hebe bes êku bejdarê şerbûne yan çekkirtine û şerkirine ji bo wan zî ku mesela dê bên Tirkiye wekê ku bejdarê şer nebûne neketine nav şer wekê wan nebe êwan jî de rêkê kanûnî hebe û infaz dibên infaz indirimi nav kanûnê da dibên infaz indirimi yani wexta wan tê ji bo wê adlî kontrolek tiştek ji bo wan çêbe ji bo statuya Öcalan zî negore statuya Öcalan de negore yan bes de nav imdaliyê da lûê de şert û mercê wî herî baştir bê serê rast kirin belê
ایرو جوه سه ماده لسر سه ماده ته خبردان لسر سه ماده کو ده قانون دا سری راستی دیاریا وی هبه ده او کوی هبه وان سه ماده نه بیه که تشتکی دیجی via weke kem seri da go kanuneke ji bo ve pevajoye ye. Yani pranî dibên li nav sosyal medya jî tê nivîsandin afêkê giştî ye yan afêkê giştî nebe bes rastî dibe afêkê giştî tune û kesîn tune via sînorê vê kanûnê vê pevajoya aştiyê da. Ji xwe serokê parlamento jî bivîsekle bi navxwe bû. Yani got ev afêkê giştînîne wê tenê wî digot 6 salekî lê diyar wê 6 mehîsî navdar be 6 me be 6 me li hevkirine zbor. Û ser nav partiya da zî çerçeveya vê kanûnê wekî ku tê gotin mutabıqman e li ser wî nikaştî amama sadî notî xilas biye mutabıqman e ji bo wî zî dibijin yani rehetî dibin ki nava tabaqê da bê parlamentoya da derbas bibe. Bi Demirê jî li hevkirine li ser vê çarçove kanûnê? Belê li ser Demirê zî hatiye li hevkirin û herî ku dibêjin herî tiştekê muhîm zî li ser vê yasayê de mekanîzmayeke rast e çêk hatiye berdan, rast e PKK xwe fesih kiriye û tiştê ku piştê îro yani piştê vê 6 meyê da van îsanan bila bin viya gelek girîn. Hikûmet heta nabêdeng bû lê niha vê demê dawî de piçek lez da vê çarçovekanê û pêvajoya çareserî Erdogan jî daxaftina xwe ya doh de piştê ku meyeka li hev civiya daxuyenekê belav kirdi orada dibêje bira bi lez û bez ev kar bi dawî bime kareke serkeftî bi rêve bir îcem dixwazin ev kar bi lez û bez em bi dawî bikin û heta ku parlamento vekirî bir ev kar bigêje serî xelas bibe. Yani wisa xuyayê heta panzî tebaxê û ev çarçove kanûn derbikeve û veger dest pê bikin birêz cenab bibore em ji ber ku filatr gel agahî hebûn me xwastin vî dest pê bikin û çi difikirin ser vê mijara ku me got ev çarçove kanûn wê derbike ve demeke nêzik de û Erdogan jî êdî sinyala ew didi sinyalên erenî dide zû xelas bikin demeke nêzike bir parlamentoyê em vê karê bi dawî bikin êdî çima xwast bi lez dike biya we destpêkê de heta niha bêdeng û ji ber ku silav û rêzê xwe pêşkêşê mîtavaşevanan dikin rast rojev bi lez û bes tê guherandin bi lezgînî digere lêbelê jî zû jî derbas dibe bi rastî û hat xuya kirin ki lezgînî jin kare mecbûrî ma jin kare zûtir gerek hereket bikin va meheke zêde em ser vêya daxivin o meselî de dît rojevê ev pêvajoyê bigê ji ku lêbelê heqûs wext girt heqûs zaman derbas bû tiştê xweş erênî çi ye pevçûn çênebûn kuştin çênebûn alozî çênebû sikûnet û aramî berdewam kir ji bo me vêya baş bûn em çi qasî alê Kurd bi dilsozî bi samîmî gava davêjin û dixwazin ev pêvajoya çareser bibin ji alê dijî li dijî wan lemberî wan jî dewletek aqlê dewletekê heye û aqlê dewletê ne yek alî ye du alî sê alî gelek fikr û ramanê wan henin gelek plansazî di rêxistinê wan de û di cihê wan de cihê wanê dunyayê di nav hinek rêxistinê gelerî de û beynelmînel de hebe vê hat xuya kirin roja Birêz Öcalan ji dewletê ergok em dixwazin li hev bikin û çareser bikin em pêvajoya demokratîk dest pê bikin û em vê alozî û vê kuştina ji navberê Kurd û Tirka rakin ji wê roja de ev 15 xala nîşan bûn roja hatinin yekemîn ev xalana birêz Bozarsan jî niha zanin ev xalana ji berê de hebû zaten tiştê acayîb tiştê me balkêş heta ana em bêjin nig li doxu kişandin hinek agahiyê û hinek meselê lezgînî derketin olê yek jê hereketa İsraîla nav rojhilata navîn de ji alî sînorê
devleta de planu o xebatê wê derketin walê ji adin de şerê İranê derket şerê İranê jî destpêkê de wer xuya kir ku İran perçe bibin rejim bikevin û axa İranê ji hev de bikevin millet bigêjin mafê xwe û azad bibin Asya li Iraqê jî hinek tiştê nû derketin walê hikûmeta wê hat guherandin di plana de riyê enerjiyê jûr derbas bibin xwestin rêxistinê İranê û Iraqê û Sûrî bi hev re bikin yek perçe û berjewendê dünyayê xwedî aboriyê û xwedî ekonomiyê gorî wan şekil bigirin. Tirkiye jî xwest kir ki di vê pêvajoya de en gavê kêm bavê ji li en berjewendê mezin bigirîtê xwe destê xwe. Bi gavê hindik bi kêmasiya hindik Bo vê armancî hêdî tevgeriya ew qas dem dirêj berdewam kir. herî dewlet vana didi ber çavê xwe û gorî wan gava davêjin. Di destpêkê de çerçeve belî bû. Rêxistinek hereketek min fesîh xwe fesîh kirine destpêkê gotinin me çek danî wan dixwazin derbasê warê siyasetê bibin û ji bo wê pêvajoyek dest pê bikin û îrada milletê me jî îrada me jî Öcalan'ı ol İmraliyeyim. Tiştê di mehkê de bi dawî bibin bi encam bibin anî 2 sala 2 sal jî dewam kir. Programê berê me got çi? Me got Tirkiye dixwaze bi tişkî kêm bide û tişkî mezin bigire. Xwest ki di ji bo civîna NATO'yê de hinek encam ji alî Tirkiye derkevalê û Tirkiye'de di rêxistina NATO'yê de ji alî siyaseta rojhilata navîn de ciyakî mezin bigire û di wê cihî de jî berpirsyar bin û bixurt bin û hemî NATO jî piştgirtiyayê bikin. Hat war xuya kirin yani ev xwestikê Tirkiye'de NATO'yê de ji alî siyaseta Kurda taybet û ji alî Sûrî Iraqê de zêde wek Tirkî nebû. Hereketa İranê jî wê bisekiniya goya ev hesaba hebû. Yani hikûmet biçeke ew şopand. Hinek sekinî derdorê mizeke ka li İranê çi dibe li Sûriyê ev NATO civîna wê hebû ev çi pêk bê wê nava xwe de çi biaxivin biçeke li benda van tişta sekinî ez Bendavan sekinî nerîn. her wiha bûyera İranê jî gorî siyaset û sekina Tirkiye û nehat serî wê demê de çi desta dima çi destê Tirkiye dima vê pêvajoya mihîm e. Serê de destpêkê de çi xal danînin ser çi hatinin mutabık bunun veya berdewam bikin. Çerçeve min serî de gotu bû ji bo pêvajoyê ji bo aşîtiyê eger ê dibe îrada Kurd hatî qabûl kirin Öcalan kaxizek spî nîqaş bike îmze bike nîşan bide bêjî ji bo pêvajoyê em vê kaxiza spî dest pê dikin defterek rûpelek spîyan ve dikin min ê piştgirtiya vêya bikira. Lêbelê îro milletê Kurd milletekî dînamîk e 5 milyon nüfusê ye û di herî warî de hereket û rêxistinê wê hene tevî rojhilata navîn de ola Ewropa de wer xuya ye ev çerçeva di roja yekemîn de li ser mutabık bûnin bi gav ew hatiye rojevê û îro di çerçeva wan 15 xalana de gavê mihîm wê bê avêtin û di meclîsê de jî yasayê wê derkevin. Lêbelê em bêjin tiştê hinek tiştê hene teknîkînin hinek tiştê bi zaman tê guherandin hinek jî pêşerojî ji bo pêşerojî jî ev pêvajoyê wanî jî ne pêvajoyê demnêz de bi encam bibin dem dirêjin pêvajoyê wanî di dema nêz de wer xuya ye xalê ji bo millet qabûl bike û pêvajoyê samîmî bibînin û meşruiyeta wê hebin van xalanayê de cî bigirin yek jê wê xwediyê çekdara karibin min fesîh rêxistin çekê xwe dînin werin warê siyasetê li siyaset bikin ê başûr ê li diasporê vegerin û statûya Öcalan bê nîşankirin û ê di hefs û zîndana de jî bi ast bên ji hev qetandin cuda bibin û wan bi gorî zaman Li ser vê mijarê sîstemekê çêkin belê û ji zîndana derkevin
em bêjin bi xêr be. Bira bixêr be. İnşallah bi xêr bin. Hêvîdar. Tişkî baş e o tiştê me digot jî giş encam bûn gorî me texmînê me. Tiştê gorî aqil hat kirin. Aqlê însan, aqlê zanîstiye, zanyariyê yek e. Ev aqla jî van xalênê pazdeh bê derkevin siyaset jî kabul bikin. Te pirsî te got demê bêçi. Kanûnê zagonê Brezîl jalan ser de mutabık bibin. Gorî me ne siyaset ne keskî din jî lê ne kêm dikin ne zêde dikin wê bi wî şeklê kabul bikin. Servê mijares felat pirsin. Ji ber ku dibêjin yani hikûmet dixwaze hemû partî piştgiriye bide vê çarçove kanûnê û bi yek dengî ji parlamentoyê derbas bike. Erê dixwaze barê xwe parve bike. Yani çi dibe çila mirov nizane ji ber ku evra Tirkiye yani. Îro em basa pêvajoyê dikin dibe ku sibê têk biçe. Yani hêvîdar tişteka wisa ne belê ev Tirkiye ji ber ku tiştên wisa dibin. Hin kes dibêjin hikûmet dixwaze barê xwe parve bike ji ber vê dixwaze hemû partî piştgirî bidin vê çarçove kanûnê û bi hev re derbas bikin. Her wiha serokê parlamentoyê ji xwe dest bi serlêdanan kir bi nava vê hefteyê de û vê ji partiyan daxwaz kir ku piştgirî bidin vê çarçove kanûnê. Lê hin kes dibêje tişteke bi partiyan parve nekiriye tenê pêşniyarê wan girtiye yani bi destê wî de ew çarçove kanûnek neçûye pêşnûmek neçûye cem partiyan. Lê aliyekî jî niha îro hinek nivîs hatine parvekirin dibêje hikûmet û dem li hev kiriye di warê çarçove kanûnê de. Eger wisa be li hev kiribin dem çima tiştekî parve nak yani divên tiştên bi vî rengî wisa girtî bimeşe ji bo bigêje encamê ango bi rastî dem dizane û parve nake biya we kulîsê we çi ye birêz felat. Eko ez dizanim dem dizane parve nake ji bo ku anaviya pêvajoyekî hesas e. Ji bo kanûna ku derkeve jî kanûnekî hesas e. Dive ku partiyek hinek aliyê Tirkiyeyê hinek alî hene ku li karşıya derkevin dive ku li nav siyasetê de li berviya nesekinin ku hinek partiyan İYİ Parti em zanin ku dê piştgirînê de vê kanûnê. Partiyê dî hene ku li nav însanan da rojavayê Tirkiyeyê de yan li derê herema me bi rastî bir derê herema me karin li ser însanan tesîr bikin ku li karşî pêvajoyê derkevin. Îro viya dema ku dest pê kir roja yekem me got viya projeyekî dewletê ye ne projeyekî siyasî ye. Belê siyaset nav da ye belê devê kanûnê li destê siyasetmedaran derkeve bes viya projeyek ku rastî bi rastî li destê dewletê rêve diçe. Ji bo wî ez bawerim ez wekû ku ez pê zanim jî hinek partiyan ra naveroka vê kanûnê vê çarçeveyê hatiye gotin tê dizanin bes ji bo ku dawî diyar nebûye ji wan re negotine ve û serokê parlamentoyê zî wata serlêdana partiyan kir ji wan re zîviya gotiye çi ye çi navayê de ye tê çarçevayê çi be ji nava partiya ra jî gotiye. Bes partiya wekî İYİ Parti ez wekî ku em emî pê dizanin ku di piştgiriyê neda vê yasayê vê kanûnê ez îro dem zîkin dibe endî vê pêvajoyê van pêvajoyan heta ku demayê dirêj bibe di binê rîsk û xeterê de ye. Îro wekî ku em serî da em dibêjin pirsgirêka Kurd 100 sal li nav Tirkiyeyê de dewam dike 45-46 sal e û vê mesela çek û şer heye heta salê 45 sal berê bana meriv digotin ku belkî viya meselekî nava Tirkiyeyê de ye. Tirkiye kare vê meselê nav xwe de çareser bike. Bes îro ev mesele ne mesela tenê Tirkiyeyê. Amerika tê de ye, İran tê de ye, Rusya tê de ye, heta ku bêjî Çîn tê de ye û li nav çar welata da belav bûye ev mesele. Dive ku ev mesele li nav her welatê de bi şert û mercên xwe çareser bibe. Wekû ku em dibêjin li Iraqê de belkî serbixweyî be, li Sûriyê de federasyon be, li Tirkiyeyê de formülekê dî, İranê de formülekê dî, îlla ku ev mesele di her welatê de li gor şert û mercên xwe çareser Wê dibin dem partî dizane navaroka çarçove zagonê lê dem partî di her axaftinê xwe de heta îroj namêjî bizekir tiştekê nabêje. Nabêje rast. Yani bi hişyarî tev digere ji ber wî nabêj ya bi rastî nizane ango dizane piçekê heta bi dawî bibe naxwaz parve bike biya. Wekî ku ez zanim henî tiştan Zanin. Herê. Bes vê pêvajoyê serî da ji bo ku
خطریه جدر و نه سری هنی تشتان بدزی به وکو کس پینزان بو روچو ایرو پیوترجی از اوا باورم کو ده اوا روبچه اوا چارچوه یاسای زی دم پارتی جی از وکو پیزانم دزانم بس حتی ناب نه پارلمانتوی ده کسی ویا دیار نکه از اوا وگوی خطره بخور ناینه دم پارتیج مثلا ده بجیر توله هاتم الله کومجوینا پارتیا خود دبی بلا پیمانا ایمرالی دیاسای ده جیب بگره و دزانه دروجه دو فلان هات پاروکرین دبی ایمرالو حکومت لهف کریه جلان پیشنیاری خوشی پیشکش کریه جبو تاسلاقی ده جیب بگره لی جیت دگرین ناگر دم پارتی بشه امن زانن لی دم پارتی دخوازه پیشنیاری جلان دناو تاسلاقی ده جیب بگره لی بچک هن عالی یعنی دم پارتی دخواست ستاتیو جلانتی جیب بگره مافی هویت ده هبه نها اف جهل بدنگ ناکه بدنگی که بلندانی زمان نها بدنگیه که احتمال لسر بتشل هف کرنه یعنی افتی ده جیه نگره یا سرکه و وگرا کسنج دیاسپوره و ج و درve ولات به یا سیما گویا گرتیگه به احتمالی که مزون وی رنگی به لی پرسو گمانی گله کسانه مثلا کسی مدو فرات انجو تبلی برنامه خو کرد بیشه از وگرم هذا از دیاسپورم از وگرم ولات لی او شرط و مرج هی کو از کالم سیاست بکم الولات يعني جبركم وش زان داراز دبن دسلات دينها دسلات دي ديمقراطي بشكل تركيا توني بخابنها او شرط ومرج توني لتركيا اگر بفي رنگي به يعني فجر وتسرك تشابك بريز جناب متخازي دوار فكري خو بيجن مثلا بريز انجو بيجي ام كسن دياسبورا فجر بهزاران كرد نهار دياسبورا سرغني دنا ام فجرن ولات لشرط ومرج توني كم تشا سياسه بكن بدري براسيه دورتا دو روجنامه دم سروكي روجنامه هي خب من در نرمل و گداری دکم تشتی خوشون دبیجن بیداری گه مره گهدار به ده چهتره گوری قنات تام ایرو دوی پیواجوی ده اولوی چاره سریه ده ان راحت دیاسپورا اینن اوج بشكل بيجن بله خدي فكرن خدي رامانن وخباتي خل در وكرنو چکداری عالی کاریه چکداری نکرنن جالی کریمینالیزاسیون ده جالی سوشتاریه ده ان سوجه کم اون براستی ان براحتی کار بن وگرن برز بازارسان جزانن ان کار براحت وگرن دیاسپورا اینن مسابقه سری ده او وگرن اگر لو چارچوبه زاگونی راست داره او وگرن او وگرن و گرتیگه ها يعني سريع اخافتنا رمزي قارتالجي بشكل نفسي اخافتن كر وگرن حاضر سياسه خوشي بكن زور يعني ايرو دياسبورا وگراوان ج افكار عموميه ج راي گشتيره استنگی چناک جالی د سوزیه دجی کس نابجن وان دیاسپورا چ مهاتنن دورده هم بجن ملتی روجاوا ترکی جی زیده لسرنا اخون و بیرا تشتیوانی نابن بیراوان انسانانا کاچن کینه چردکن ورا کسناین روجوی لبله انسان فرمای عسکری سروان بن لشکریه و چکی وان هبن چکی خودین نورن دورده هنک استنگی چید بج عالی روجاوی ده عالی ملت روجاوا ترکیه ده بینم بیراخو 2013 وقتا جهات نهابوری گریلا هاتن و دو تبی جلو برگ خو و چکی خدانین هاتن دورده کسی نگو اف انسان هاتن جبو عاشتیه و دو تکوشینا خوب بردان جبو عاشتیه گاواویتن لجلو برگوان بون روجف و ملت او آخوی ده سروی ده نقاش چه بون آلوزی چه بون سیاست لسروان جلو برگانا هات چیجا حکومت ایرو دولت نخوازه ده اصولی ده دعوا کن ده دعوا نظم ده بفتسن لسروان شکلانا شکلی خوازن شکلا بدن گوهراندن دسپیکی ده گوری تشتی اگهداریامه و زانیاریامه دیاسپورای بره وگرن و تبلی سیاستی جی ببن دم پارتیا دمیجی بدن گوهراندن و دم پارتیا ده بلویان بیجن ده لبجارتنی ده مافیوان حتی 5 ساله قده هکریبن او مافیوان تونه دم پارتی جی خوب گوهرنه که مزن هیوی دکن یعنی پیشنیار اجلان جیده گوری هاتنا وان وی خو آوا بکن و حرکتك مزوي شيء يعني تفكر كده انا هاتنا گریلا جی به مرحله گاو بگاون اوجی بگوری تکنیکی و پروگرام وان به چکرن برینگا چند حبی ورد دورا چند حبی ورن بری ناوی وان د لیست اد هبن
de suçdariye de dadê de cî girtibin û navê wan deşîfre bûbin ew ê en dawiyê de ew ê werin pêşê de navê wan di lîsta de di çalakiya de derbas nebûbin ew ê werin evana veya çi veya niyeta erênî ye bi niyeta erênî cara dijî grûbek hatibûn di nod û niha de 2000 de ew jî hatibûn feqet bi dad bûn 15 sal 10 sal ceza xwarin vê demê de ceza tune ye lêbelê li ser siyasetê astengiyê çêbiqeda xeyê çê bibin belbî de di mala xwe de bê em bêjin jêr dibên çi di mala xwe de bimînin dûr de bê kontrol dadî kontrola dadî bikin lêbelê çerçeva yasaya nû 15 madde derkevin û ê diasporayê werin û hemî birayê me xwişkê me zarokê me kekê me milletê me canê me çekê xwedîn û werin tevahiya me bibin û bi me re dest bi jiyanek nû bikin jiyanek nû ava bikin dest bi siyasetê bikin dest jiyanê bikin mala ava bikin malbatiyê fire bikin ya ji kurdara serkeftinek her yerî pir mezinin û em çar çavel bende wanin berê çar çavel bende van çerçevenê qanûn yasa bê derketin û dore em dixwazin ew însanê me ji serê çiya werin malê xwe û milletê me diasporayê mültecî bin ew jî vegerine dibêjin heta 15 tebaqê birêzfirat ew tekeve parlamentoy û ez nabînim 15 tebaqê nave tebaqê heta nave tebaqê îda bî vî rengê dibêjin heta 15 tebaq heta wî dîrokê ew ê çarçoveqan ji parlamentoyê derbas bibe pis çêwî ji xwe Numan Kurtulmuş dibêje wê bingeha yani warî darazê de Komisyona Hukukî wê karî xwe berdewam bike dibin bana meclisê de lê meclisê bike ew betlaneyê piştî karî xilas kir em dikarin cardin kom bikin meclis lê wê betlanê dest pê bike piştî wî eger beşeke wê derbike ve çarçoveqanin piştî wî dibêjin ji xwe dem partî ji bir şekilde şîrove dike beşeke wê derbike ve beşa duyan de jî wê êdî navarogê xortir bibe dibêje yani öcalan jî de heman demê de gotibû ev çarçoveqanûn têr nake kême lê cardin tiştekê gavekî baş e dibêje biya wê ji bo çareserkiran pirsgirêka Kurd ev çarçoveqan ango ev gavê ku tê avêtin têr û têrkere û van maddeyê ku di nav xwe de par vekir gava de dihewîn nav xwe de dihewîne wê têr bike her aliyê din meseleya din jî ku me hefteya borî anîtî bu roje mesel nîqaş nekiribû vegera kesên koçber bûne ji Tirkiye yani mecbur bane dina salên nodan de koçî welatê din kirin mesela kesên li Mexmûrê cih digirin welatiyê Tirkiye ne lê neçar mane gundê wanatiye şewitandin derbasê aliyê Başûrê Kurdistanê bûne di kampa Mexmûrê de bicî bûne ya mesela ew çi bibin ew çawa ve bigerin pirsa sereke biya min ew mesela ew tevlî tiştekê nebûne yani çek negirtine destê xwe ji li ber neçariyê veger yani çûnû wê derê ew çawa vegerin ya sereke ji ev e ya ev kanûn ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd têr nake em ê vîya pê dizanin dewlet jî xwe pê dizane hikûmet jî pê dizane hemî siyasetmedar jî pê dizanin ji bo ku ev pirsgirêk çareser bibe rastî piştê vê kanûnê kanûnekî firehtir kanûnekî mafê Kurdan çiye ku tê gotin mesela ziman mesela nasname mesela çand û kultura Kurdan wê bê biya we piçekê vîya min tune dî warê de na ez li ser vê baş difikirim piştê ku yani dîtina dewletê ku ana dibîne dibe ku çek ji holê rabin tiştê ku em xeber nedin tiştê ku em ser nikaş nekin namîne tune ye piştê ku çek ji holê rabin jî li nav Tirkiye siyasetî ew bi gîşê wê rehetî eva tiştan dive ku bên xeberdanê li ser nikaş bikin û ku tiştekî herî zêde dînin e ku Kurd dixwazin siyasetmedarên Kurd her bi propagandayê datin darizandin ya dema axaftinê xwe de dema tevgerê xwe de propagandayê her tim datin darizandin wisa bi tevger tune be nikarbin ji propagandayê ceza bikin nikarin yani vîya lazim e eva yasayeke nû derkeve daire ewlehiya Türkiye jî dadgeh zî xwe li gor vê qanûnê li gor vê fikrê esasî ne qanûnê li gor vê fikrê xwe bigorînin îroyena demekî nêzik da me dît ku edbêjim ku Cizîrê bû hem welatiyek endamê PKK bi tometa endamê PKK hat girtin îro însan wexta ku vêya dinêrin dibêjin ku ev ê partiya xwe fesih kir tune tişkê wat nema
ew kîzîne ama çiyeviya rast e lazim e ku hem dadgeh hem daire ewlehiyê xwe ji bo li ser vê pêvajoyê bigorin. Mesela di duwa jî koçberê ku sala notî da wexta notî da gundê wa hatiye şewtandin û binê zilmê dabûne û vana piranî li ser sînorê Şirnaqê û heta Wanê û Hekariyê gundê xwe terkirine çûne bûne koçber lê û wexta Saddam da jî vana li ser wê mintiqê da kirin hinek kampan. Ev kamp binê kontrola Birleşmiş Devletlerê bû. Here neteweyek wî bû. Heta îro jî li vana piştê sala not û şeşa bû edbim birin kampa Maxmûrê li wê dansekinandin. Îro li gor ewkê resmî 12,000 însan li Maxmûrê ne. Bes wekî ku em dizanin 25,000 zêdetir. Hemû welatiyên Tirkiyeyê ne. Hemû welatiyên Tirkiye ne. Bes here. Bes ev demekî 30 salî zêdetir Serbiyada çûye. İnsanê ku çûn li wê nove zarokekê dayîk bûn, ê ku li wê rehmet kirin, ê ku derve çûn jû li wê piranî anaviya hemî ketiye nava ev. Li navê yasayê da ji bo wan zî vegera wan jî dê evkek hebe madeyek hebe. Li ser wan ku vana ji xwe însanê sivîlin çek negirtine destê xwe neketine nav şer û li tometek zî li ser wan tune be de rast rast vegerin gundê xwe û aliyê Tirkiye û vana jî wekû ku tê gotin li ser sînorê Xaburê bejarê Tirkiye bin bikevin bên Tirkiye û li wê nasnama wan ê ku li wê hatine dinê ê ku li wê ji dayîk bûne. Bixwazim werin biya ji ber ku 30 sal behsa yanî kesek ji dayîk bûye na 30 saliye li wê de dixwazin ango nizanim çavderiyê we çi çûna hatine wê de heman demê de dixwazin vegerin çarçovê qanûn wan jî bike nav xwe dewletê de hebe vegerin welatê xwe ji ber ku mesela erdê xwe terikandine çûne niha erd û mal û mirkê wan jî îhtimalê ji alî gelek kesan vê hatine girtin wê çawa vegere li wan erd û mal û wan mirkê wan yani gelek pirs di nav xwe dihewîne de heman vê mijarê. Ez pir zêde li rojhilatan avîn de gelek welatan da xebitîme û her ciyekê heçûme ve kampê koçberan duê bûne ez çûme nav wan jî wan razî xeber daye. Ez kampa Maxmûrê gelek caran çûm. Gelek caran ji bo nûçeyan ez çûbûm li wê. İnsaneke diva kampan dabin çiqa sal bi derbas be bila be xewn û heyalê wan da welatê wan, erdê wan, mala wan, axa wan heye. Ê ku hetana min nediye ku nav kampa Maxmûrê da yan kampê koçberekê dî da insanek bêje wala ez pir rehetim ez dixwazim li vir mêm yan neçim ve negerim. İnsanekê wê demê çûne heta îro jî mala wan, erdê wan, merivê wan, axa wan hemî li nav xewn û heyalê wan da ne. Ez bawerim ku û vaya ew jî xwe jî dibêjin ku rewş li Tirkiyeyê baş bibe û ev pêvajoya çareseriyê dewam bike ew jî dê bixwazin bên mala xwe û îşê karekê teknîkî dimîne dê vana çawan vegerin dê çawan bên Tirkiye ji bo wî zî li dû Xabûr sînorê Xaburê da dergeha Xaburê da dê mamelê wan çêkin ê ku ji xwe hewlatiye Tirkiye bin dê bi xwe rast karibin bin cara henîk berêzî min got vana ji xwe çek negirtine dest xwe însanê sivîlin li wê bi gundê wan ji bo kî hatiye şewtandin û binê zilmê dabûne çûne ê ku li wê hatine dinê jî mesela di kampa Maxmûrê de yan Herêma Kurdistanê de hatine dinê jî dê ew jî qeyda wana nüfusê li Tirkiye bê çêkirin ji bo viyazî şehadiya dayîk û bavê wan yan jî malbata wan dê têr bike ku qeyda wan bê çêkirin û dê vegerin ser axa xwe û erdê xwe ji bo viyazî ew planekê ew hatiye çêkirin ez zanim. Yani tişek wekî em difikirin pir xurguliyê ku di nav xwe dihewînin nibî rengê wisa be kasek ku behs dikin. Hevdar wisa be yani demek nêzik de ev problem çareser bibe û kesên ku koçber bûne mal û mirkê xwe bûne wendahîk êwan heye di nav şerû pevçûnê de bê çareserkirin heviya me bî rengiye. Lê mesela ev tiş jî heye di heman demê de hin daxwazên aliyên Kurdan jî ye. Ve goya mafê Kurdan ve bê naskirin de lê ne diviya de diyadin de. Min jî got heviya min tune ye. Bê cenab heviya we heye nizanim. Heviyam heye. Heviya ya herî bê muhtemelen ezim. Daweka dawî bêjim me tamam rastî rastiyet bêjim hevî heye.
pêvajeyê wanî ne de demekê de encam dibin, gav bi gav encam dibin. Ev gavana jî gavê teknîkînin bi pispora re tê rûniştandin û biryara didin. Gav hatin avêtin me serî de destpêkê di mehkberê me got ew ê gaveke bavê ji hikûmetê gavekê bavê ji ew ê du gav bavê ji lêbelê siyaseta Türkiye jî wek taximê müzîka mehterê bû du gav pêş de çû gavek paş de dihat carê gavek yani goya du gava bavê ji gavek dihat hesab kirin ev ê encam bibe van gavana salek du sal sê sal çi be jî en gava dawî jî bira milletê me baş zanibe elvê ekrana kamerayê dibêje mafê me perwerdehî jî mafê me nasnaman me jî hemî mafê me herêmî jî wê were rojevê û vanayê jî qanûna wan jî gişê derkevin li berê daxwaza neyro tevgera Kurd heye dixwaze di mafê wan di huquqî de bêne naskirin û biyasayan bê parastin di şert û mercên niha de erê çarçovek derdikeve her çiqas nere gor dilê aliyên Kurdî bî derdikeve lê mesela tişek em dixwazin wê çiqas cî bigire Kurd dixwaze wê çiqas tê cî bigire erê nediviya de diya de wê çiqas cî bigire yani zam hikûmet dixwaze ku gav bavêje ya ev jê ye destpêkê de me got kî vêya ne mesela hikûmetî mesela biryara dewletê ye dewlet jî vê biryara dayî û van gavanayê biavêtin mecbûr îro Kurd û Türk di sînorê Tirkiyeyê de mecbûr di van şert û mercanat li hev bikin yana jiyanek huzûr û aramîş her du êla jî tune ye ji bo kî dewletek serbixwe bi bilind bi xurt bi serkeftî bi mecbûr e aşîtiyak bi rûmet ji bo her du alî jî pêk bê û berdewam bibe ji bo wê jî şert û merç henin ew jî gav bi gav eger vê pêvajoya em bêjin çekdarî tune ba ji pêvajoyek civakî ba pêvajoyek bi tenê siyasî ba wê demê me gota direkt em ê rastî rast em ê dawa mafê milletê kolektîv bikin zimanê xwe nasnama xwe û mafê xwe herêmî em ê bikin lêbelê berîn gavê 5 sal şerek dewam bûye bi hezara însan wefat kirine û mirinin malê perîşan henin ji hev cudabûn henin koçberî heye refûzî henin yanî mültecî bûn henin demografî guheriyê gund hatin vala kirin aviya jî êşek û derdekî her yerî mezinin tu mecbûr ji roja destpêkê de tu pê bigir û ji wir de vir de were çima we got nîvê tebeqê û pazê tebeqê çalakiya yekemîna PKK hebû di wêya jî derûnî biryarek derûnî di wê dema tê anîn gorî min jî pazê tebeqê de evê çerçevayê derkevin di kîja roja çalakî dest pê kirin û a pevçûn û alozî û kuştin û çekdarî di wê rojan jî aşîtiya bi rûmet wê bicîbî û aşîtiya em bêjin mayînde wê pêk bê baweriya me herî mezin heye ya biryarek pir mezinin û ji bo îro van gavênê tên avêtin ji gorî me bes e yani ji bo destpêkê bes e bi rêz Öcalan jî gotiye evana ji bo niyeta pêşniyariyê yekemîn vê destpêka bes e ez dibêjim ez êden naxwazim te re şer bikim ez dixwazim te re li ser masê rûn li hev bikim dewletî jî dibe wala ez jî naxwazim milletê me dijî me derkevû bi çekdariyê bi min re tekoşînê bikin ez jî betilî û ji min jî bes e devê demê de em rûnin gorî siyaseta navxwe jî û gorî siyaseta dunyayê em biryarekê bidin ji bo destpêkê ji bo aloziyê kuştin û pevçûn û tendûtujiyan vê dema hem dema biqedandin veya mecbûriyê waz bawerim kî en mafê me yê Kurdayê yekemîn em dixwazin ne îro bi sibê du sibê sê sibê hûn gelek bihêvîne mutlaka wê bêjî wexta nehatî em li viranin ve em ê bêjin bêjin henin yanî ama îrada Kurd siyaseta wan bidû jî bikeve heta encam bigirine zor spas birêjî navbana baba navberek me Kurd heye piştî navberek Kurd em ê jî mijara me got kolanê me êdî rast gel dema dirê de diçe rast êrişên çekdarî tên û rastê guleyan tên û gelek kes divê şer û pevçûnên li kolanan tê jîn tê dimeşe canê xweş dest dide em ê vê micarê bigin rojeva xwe li ku li Amedê jî divan rojên derbasî bû de êrişekê çekdarî pêk hatibû û rojnamevanek di wê êrişê de birîndar bibû
و دمن دريج اف تي روجافي ام جيكا بيفاني خرافي مجال بگن دست ام تشاوا ديكارن پیشا ويتشتي بگرن پیش نابره که کرد ام جاردن لفيدراب